Vayrusa koronayê ku tesîr li tewahiya cîhanê kiriye, bandor li ser bazara kitêban jî kir. Li gorî ragihandina Yekîtiya Weşangeran a Tirkiyeyê, bazara pirtûkan li wî welatî par ji 111.26 kêm bûye û da ketiye heta 7.855.000 lîreyê Tirkiyeyê. Dema ku ev nexweşî li vê dinyayê herkes mal da, ji malê dernekeve, me jî dimeha girt vê evîdiyê de hiç firûtina me çenebê. Em malê bên zêdetir ser onlineê distênin ji ber ku insan hêdî pir nawin evîdiyê, nawin pirtûkanan, nawin kitap firûşa nawin. Li gorî raporê salaborî li Tirkiyeyê 433.213.632 pirtûk hatine çapkirin ku piraniya wan jî kitêbên perwerdehiyê yên dibistanin. Bizim ülkemizde özellikle kültür işleri gibi. Li welatê me xwandina pirtûkan mixabin da asteke baş de nîne û civak giringiyê nade karên kulturî. Ev kitêbên ku zêdetir hatine firotin, kitêbên perwerdehiyê yên dibistanê ne. Yani berhemên ji beşên cuda yên wekî edebî, dîrokî, felsefî nayên xwandin. Di vê pasajê kitêbfiroşan de jî gelek hevkarên min hene ku dikana xwe girtin. Min jî niyet kir ku ez dikana xwe bigirim. Lê mixabin min di vî warî de bikirek peyda nekir. Birçok arkadaş da aynı iş kolunda ve aynı bantta. Par kitêbên li ser internetê hatine firotin ji ber pandemiyê li gorî salên berê ji 136.7 de zêdetir bûye. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.